Kamîran Haco, ji dayikbûyê Tirbespiyê sala 1959 ye. Bawernameya endezyariya mîkanîk di sala 1983 de wergirtiye. Bi zimanên Kurdî, Erebî, Îngilîzî, Swêdî û Tirkî diaxive. Xwedan regeznameya Sûrî û Swêdî ye. Brahîm Biro ji bajarê Amûdê ye. Ji dayikbûyê sala 1965 ye. Xwedan bawernameya Peymangeha Hêlên Trênê ye. Bi zimanên Kurdî û Erebî diaxive. Xwedan regeznameya Sûrî ye û serokê berê yê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ye. Siyamend Haco ji dayikbûyê Tirbespiyê sala 1967 ye. Bawernameya zanistên siyasî ji zanîngeheke Berlînê wergirtiye. Bi zimanên Kurdî, Erebî û Elmanî diaxive. Xwedan regeznameya Elmanî ye. Doktor Îsmaîl Hesaf ji dayikbûyê Amûdê sala 1953 ye. Profîsor e di beşê mêjû de. Bi zimanên Kurdî û Erebî û Rûsî diaxive. Xwedan regeznameya Sûrî ye. Tahir Sifûg ji dayikbûyê Qamişlo sala 1945 ye. Bawernameya beşê yasayî ji Zanîngeha Helebê di sala 1968 de wergirtiye. Bi zimanên Kurdî û Erebî diaxive. Xwedan regeznameya Sûrî ye.